Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên êvara Badînan, bînerên Badînansat. Xweşhalîn careka dî û êvareka dî em ê digel heweyên hêja û berêz bûyne mêvan ji bo pêşkêşkirina bernamê heweya rojane êvara Badînan. Bîneran wek ku hîn zanin herdem êvara Badînan hewl detin ku babetê wisa bin ku ser rojê bin û babetên em bêjîn gengeşa wan ew bîtin ka çi tête rûydan û çi çêd bîtin. Evrûke diyar bû ku duhî em bêjîn encamên hilbijartinên Encûmenên Nûnerên Iraqê ku Komîsyona Bala Serbixwe Hilbijartinan ev encame bo xelkekê diyar kirin û her layenek û hêzeka siyasî zanî li ser astê Iraqê bi giştî û ser astê herêmê ka çend deng û çend kursî bi dest xwe ve înayne. Lewma evrûke em rabûyne bi mêvandariya her du mamostayên zor berêz Qadir Hesen Îd û cêgirê Malbendê Çarê Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê û Kak Zekî Remezan berpirsê Newenda Rêkxirawên Dîmokratî Duhok bo wê yekê em behsê derkeftina van encama bikeyin ka ev encame çend bi dilê Êketiyê bûyîne û Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê çend çaverê va encama kiriye û eva derkeftina va encama Êketiyê çi bû kiriye ku heta bi vê hêzê ev encame derkeftîn û û dê li dahatî jî de çi ket bû berevanîkirin vana û heman dem de zêdekirina van denga û van kursiyan. Mamostayên her du gelek bi xêr hatin ser serê min ser çavan. Spas. Spas gelek. Mamosta Qadir em li cenabê te dest pê bikeyin em bêjîn berî hilbijartina an em bêjîn li bangeşa hilbijartina de hindek layenan digot Êketiya Niştîmaniya Kurdistanê nemaye û êketî nagerê ve hêza berê û gelek gotinên diyên wesa Gişt xelkî digotin û tatne dîtin jî ser şaşên televîzyona û gelek dezgehên ragihandinê. Boçî xelkekê ev hizre bi êketiyê dikir ku vî şêweyî behsê êketiyê biketin û bi neman behsê êketiyê biket yan jî em bêjîn lawazbûn behsê êketiyê biketin. Belê, spas berêz, spas bo bînerêt hêja. Diyar e berî hilbijartinêt 34 ev gotgota nik hindek hêz û layenêt siyasî hebû rast e. Em bi xabinî ve ez dê vê axnê bêjim heq nebû bi vî rengî hizir hatba kirin çunku yeketî ne duhî û îro hatiye damezrandine yeketiyê mêj weke dûr û dirêj we hey. Yeketiyê rojanêt sext xwe li ber hemû rengêt çekê kujek ya girtî. Êketiyê di mêjûya xwe de çendîn daketin û şikestin dîtîn û hemî cara we rabûwe ve gelek cara ji sing û pêgeha xwe zêdetir û mezintir we rabûwe ve. We her kesekî digel êketiyê jiya bitin we mêjû şahide bo vê çendê ku her kesekî digel êketiyê jiya bit dizanit eve sexletekê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan e. Rabûne ve sexletekê êketiyê ye, êketiyê çû şikest nade, Bê hêvî nebûye û piştî her şikestinekê gelek cara pêştir caran rabûye veye. Dîtina min ev kesên ev hizre dikirin ji êketiyê dikirin carê xewn bûn bi xwe dîtin. Xewn bûn bi xwe dîtin çunke dizanit êketî çi hêzeke karîger e hem li ser astê navxwe ya Kurdistanê hem li ser astê dewletê dewrûber, ser astê Iraqê bi şêwekî giştî û li ser astê zilhêzê dinyayê jî. Dizanin hêzeke çendî karîger e, ê ketî bi şikestinekê ji nav naçitin. Dîtina min ev e xewnek bû bo xwe digotin, xweş xweşik bûn, dilê xwe xweş dikirin, dilê cemawerê xwe xweş dikirin we ji aliyekî dî ve hindek xweş xweşik bûn bo cemawerê xwe we hindek axnê dî bûn bo xelkê dilsozê ê ketiyê, bo cemawerê ê ketiyê, bo hindê wireyêt wan, manewiyatê wan kêm bikin da ku helmeta hilbijartina wekû pêwîst bi rê ve nebin û da encamêt hilbijartina bo aliyê wan ve bêne şikandin. Dîtina min ewan dizanî ê ketî lawaz nebûye, ê ketî neşikestiye û dizanî jî ê ketî dê careke dî rabite ve, belam wekî min gotî ji ber du egera bû. Êk bo xwe geşbîn bin yanî bêjte cemawerî dengî bidene me û em hêztirîn û ji aliyekî dî ve jî cemawerî êketiyê bêwire ketin da ku bi peroş bi germî neçe ser sindoqê dengdanê û dengê xwe nede êketî nîştimanî Kurdistan. Zor spas. Mamosta Zekî. Ev gotgotike hatine kirin û hilbijartin jî hatine kirin. Erê eva gotgotka dîtina te kar têkirin li wan layena kir ku ewên bi vî şêwê nizm behsê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê dikir. Yanî ev e bûne di salihê Yeketiyê de, bûne egerek ku Yeketî bi vê hêza vê gavê hey ku duhî hate diyarkirin û kevte ber çavê hemiya. Ev e bûne egerek ku Yeketî bi ser kevîtin. Belê, carê li destpêkê min divêtin bi germî pelkefta vê serkeftina mezin ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi dest veyînay pîrozbahiyan arasta arasteyî tevaya kadir û endam û dilsoz û layengirên Yeketî Niştîmanî Kurdistan bikem, her wisa pîrozbahiyên xwe arasteyî hemî azadîxwaza bikem ku vê serkeftina mezin Yeketî Niştîmanî Kurdistan Bi rêya sindoqên dengdanê bersiva dostên xwe da û bersiva wan neheza jî da ew ên dema bangeşa hilbijartina da ku bi eqlekê gelek gelek biçîk hizra hindê dikir, xewna hindê dît ku Yeketî Niştîmanî Kurdistan nema. Ez xwe dibînim ev e kêmiya serborawa ye di warê siyasetê de. Ez dibêjim ev kesê tenê di êkmal bûn di siyasetê de. Bi rastî yanî. Heger ne Yeketî Niştimanî Kurdistan tenê damezrandina xwe heta ev rûke de 18,000 şehîdê didayîn. Yê dikîne qurbanî doza rewa ya gelê Kurdistanê ku bi hemî hizbên Kurdistanî nîveka şehîdên Yeketî Niştimanî Kurdistan nedaye. Ji bilî Wê mêjûya dîr û dirêj ya Yeketî Niştimanî Kurdistan ji bilî wan helwêstêt netewayetî yên Yeketî Niştimanî Kurdistan heger ne ev hevalêt henê evêt evêt vî rengî behsî Yeketî Niştimanî Kurdistan kir heger pîçek ji elîfbêt kê siyasetê zanîba ez bawer nakem ev tişte behs kiribane heger xwe bo dilxweşkirina kadir û hevalêt xwe jî bîtin heger xwe bo bangeşa helbijartina jî bîtin ji ber vê çendê Yeketî Niştimanî Kurdistan, xelkê dilsozê Yeketî Niştimanî Kurdistan, qaîda Yeketî Niştimanî Kurdistan bi dengan bersiva wan da. Bersiva wan da û ez bawer im ewan got got ke tenê belku kartêkirin ser were û manewiyatê xelkê Yeketî Niştimanî Kurdistan nekirin pêçewane bibo handerekî gelekî bi hêz bû hindê ku xelkê Yeketî Niştimanî Kurdistan, dilsozên Yeketî Niştimanî Kurdistan Ji hemî caran micidtir bin bo hindê ku bi wan dupat bikin ku Yeketî Niştimanî Kurdistan ew hêze nîne ew xewnêt ew pêve dibînin û bi sanayî xewnêt wan cêbecê nabin. Belê. Mamosta Qadir, bersivdan bi dengdanê bû, Kak Zekî jî amaje pê kir. Ev dengdane boçûna te ya bi dilê Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê bû yan jî Hizireka pitir û meztir bo hate kirin ku bi şêweyekî dî dengdan bête kirin û bersiveka dî wiha bîtin. Bi dîtina min, me wekû Yekêtî Niştîmanî Kurdistan hizir dikir, em ê digejibîn bûyîn, me hizir dikir ku em dê rabîne ve û em dê pitir ji caran kursiya înîn. We hizirê di pitir ya kadir û sekretêr Yeketiyê de bû hivde bû 18 kursiya bînîn. Belam piştî ku Yeketiyê hem lîsta wê ya serbixwe hem siyaseta xwe ya serbixwe ya rast û durist di helmeta hilbijartina kar kar înayî hem siyaseta navxwe û hem siyaset beramber parçindiyên Kurdistanê, siyaset bi şêweyekî giştî beramberî Bexdayê û beramberî hikûmeta federal. Piştî ev siyaseta peyrew kirî û cemawerê xwe dîtî Yeketî pitir geşbîn bû ku dê kursiya bitir înitin. Û 21 kursî Beram na bo vê qonaxê ku maweyê çend heyveka de bi dîtina min em wekû êketî di razî ne. Belam eger bo nimûne li Mûsil li hezar û tiştek dengê dî me îna bene da kursiyek zêde bit. Eger 2000 dengê dî li Bexda hebe da kursiyeke dî zêdetir bitin. 21 kursî em wekû yeketî ta radeyekî razî ye, cihê xweşhaliya me ye, serkeftineke mezin e. Yanî ev serkeftina Em li hemû miletê Kurd pîroz dikeyn û li hemû azadîxwaz e û li hemû demokratxwaz em pîroz dikeyn. Belam renge hêşta berxwaziyê me, hîviyê me renge hêşta pitir bûn. Piştî me ev encame dîtîn cihê dilxweşiya me ye, belam renge hêşta daxwaziyê me pitir bin bo qonaxa bêt aneya xwe de. Belê. Mamosta, 21 kursî di perlemanê Iraqê de belkû kêm nînin. Eger pêş cara dî vebîtin û pêş hindek layenên diyê siyasî jî ve ku dengên xwe kêm kirî. Yeketiya Niştîman ya Kurdistanê çawa dê şêd va 21 a parêzî bi diristahî û berevaniyê lê ket bo pitirkirina wan a em bêjîn çar salê dî yê dîf me re tên yanî. Dê em çawa şeyn eva biparêzîn û herwesa zêdetir jî lêkîn çar salê dihatî de? Pirsiyareke geleke cihê xwe de ye. Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan xwedan siyaseteke serbixwe ye, siyaseteke netewayetî, siyaseteke nîştîmanî, siyaseteke rast û durist û tendurist beramber miletê Kurd, beramber doza netewayetiya Kurdan, beramber zilhêzê dinyayê we siyaseteke hekîmane ye, siyaseteke rewa ye bo her qonaxekê xwe diguncînitin digel wê qonaxê bo bi destveînana mafê netewayetî yê miletê Kurd. Dîtina min êketî eger rêkeftina li gel çi part û layenê siyasî biketin ne giring e. Belam ya giring ew e demê rêkeftinê li gel parteke siyasî girêdetin li ser rewt û rêbaza xwe ya rast û dirist bi rêve biçitin. Rewt û rêbaza xwe ya rasteqîneya siyasî la nedetin. Di destpêkê êketî wextê hatê damezrandin bo hindek amancêt pîroz, bo hindek prensîp û dirûşmêt pîroz hat û damezrandin we bizav dikir, we xebat dikir wan amance cêbecê biketin we rêk û hoyêt siyasetê jî bo her qonaxekê rêk û hêt taybet taktîkê taybet bikar înan ji ber hindê pitiriya cara êketiyê siyaseta xwe de serkeftî bûye. Dîtina min bo qonaxa bê jî êketî hem li Bexda hem li Kurdistanê rêkeftinê li kîş layenê siyasî biketin wekî dibêjin larînî ye yanî ne giring e. Cemaweriyê rê rê lê nagirtin rêdetê belam pêwîst e siyaseta xwe ya hekîmane bi rê ve bibitin, siyaseta wê ya serbixwe bitin, siyaseta xwe têkelî siyaseta çûlanî dî siyasî neketin. Yanî ev e xaleke û xala duê jî pitiriya cara pitiriya cara hem sekirdêt êketiyê sekirdêt xakî bûyne, sekirdêt mutewazî bûyne. Çawa di pêşiya pêşmergehî de şer kiriye noke jî di pêşiya cemawerê xwe de, di pêşiya kadrê xwe de bişte di nav xelkê de bi vî rengî bişte di nav xelkê de. Dîtina min dê bi vî rengî ya serkeftî bitin we pisyara xwe jî berdewam ji binkê xwe yê cemawerî biketin. Binkê xwe yê cemawerî feramoş neketin. Berdewam di nav de bitin. Kadrê wê mam navendî serkirdê wê wekî berî noka min gotî çawa di rojanê sext de kadir û pêşmerge û Serkirdê di êketiyê pêk ve bûn, di berokê di şerî de pêtîvê pêk ve bin noke jî berdewam di nav xelkê de bin, bizanin daxwaziyê di xelkê çî ne, gilewgaziyê di xelkê çî ne, hîviyê di xelkê çî ne, xelk çawa hizir diketin. Pêwîst e hemû çîn û tuwêjê di xelkê raçav biketin ke çawa êketî hat damezrandin çetreke bo hemû çex û tex û çîn û tuwêje, pêtiviya her bimînetin ew çetre bo hemû tex û çîn û tuwêje, berjewendiyê di hemû tex û çîne raçav biketin. Dîtina bi vî rengî dê van kursiya parêzitin wel ayîndeyî van kursiya dê zêde biketin. Belê. Mamosta Zekî, bêjin ew kesê serkeftiye ew ê dizanît ku ev rûke xelkî ew siza da. Êketî dibêjîtin xelkî em siza dayn li 2013. Egerê sizadanê wekî kak Qadirî gotî, erê egerê sizadanê ew bû ku me îtîfaqî digel layenekê siyasî hebû ku boçûnên me jî her wekî yên wan a lê hatibûn, gelek boçûn meselen, em nabêjîn hemî, lê boçûn wekî êk lê hatibûn, yanî lêknêzîbûnek çêbû. Êketî êketî ye û layenekê dî ew layenê xwe ye. Erê xelkî ji ber vê çendê êketî siza da yan jî hindek egerên dî hebûne? Ne, ez nabînim siyaseta êketiyê di wî demî jî de Geş bîte wê raddey ku nêzîkî partî bibitin ji ber hindê xelkî yeketî siza da. Belku li wî serdemî jî siyaseta yeketiyê siyaseteka geleka rast û dirust bû. Welatê me ji qeyraneka gelek gelek mezin rizgar kir ku di wî demî de kêşeyek hebû li ser projeyê destûrî du layenê dij hev Li Kurdistanê peyda bûn, Partî Demokratî Kurdistan ku bi hîç rengekî razî nedibû, hîç tiştek qebîl nedikir ji bilî hindê ku ev proje henê bidene rapirsiyê. Beramber wê hêzên miarizê bi serkêşiya Goran bi rengekî jî razî nebûn, digotî îlla ev proje henê bi zivirete ve parlemanî. Wî demî kêşeyeka gelek mezin, qeyraneka mezin li Herêma Kurdistanê peyda bû, Yeketî Nîştîmanî Kurdistan wekû hêzek ku ji dirustbûna wê heta evro Berjewendiya giştî ya xelkê Kurdistanê danaye ser berjewendiyê xwe, Yeketiyê zanî ku dê piçek qurbaniyê jî têne be ji ber hindê wekû hêzeka siyê derkeft, terha siyê kir, terha projê sazanê li ser projê destûrî kir û û xelkekî bi taybet hêzên miarizê bo destveînana hindek destkeftiyê di wextî Muzayadat li ser Yeketî Niştimanî Kurdistan dikirin. Xelela Yeketiyê di wî demî de bi hizra min ew bûye, neşiyaye vê rastî û rewaya peyama xwe û siyaseta xwe bigihînte. Qaîda xwe û xelkê dîtir heger ne siyaseteka gelek serkeftî bû. Wekî min gotî berjewendiyêt giştî wisa dixwastin, berjewendiyêt xelkê Kurdistanê wisa dixwastin ku hêzek derkevîtin. Wekî em kurd bêjîn ez çiya û tu çiya golik ma bê giya du hêzêt gelekêt yêt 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 tund beramberî êk û du ku net amade bûn herî şiwa pîçekiş berjewendiyêt xwe yêt hizbî tenazulê biket bondê yanî nêzîkbûnek dirust bibitin kêşa projê destûrî yanî negehte wî astî heta qeyranên aborî jî li welatî dirust bin. Yanî tu dibêjî kak Zekî ku Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê hawlatiyê xwe dane ber sîngê xwe xwe kiriye tedhiye yanî ev rûke çi mişkîle çênebin bile ew bî tedhiye û îtîfaq jî gel hindek layena kir ewê xwe kire tehiye bû çi pêxemet Ku wekî te gotî ez çiya û tu çiya golik ma bêgiya ewê wekir hindek belku tenazula jî hebûn pêxeme çi ku xelkek nebî tedahiye û evrûke çi kêşindiyên mezintir çênebin. Belê, min min divêt ez bêjim êk xelela me ew bû di wî demî de me neşiyaye vê siyaseta xwe ya rast û dirist bi rêya dezgehê xwe yê îlamê, bi rêya organê xwe qenaetê bi xelkê xwe jî, bi kadirê xwe jî û xelkê dîtir jî bikin ku ev siyaseta yêketî ye. Siyaseta sazan li ser proje destûrî ku wî wextî yêketiyê Terh kirî û ev welate ji qeyranekê rizgar kirî, siyaseteka serkeftî bû, bes xelel di wê rê de bû, me neşiya bêjîn bi diristayî wê siyasetê bigehîne xelkî. Bigehîn û bigehînî. Bigehînîn, ev e xelel bû. Belê, em dê vê peywendiyê wergirîn mamosta. Kak Ehmed di gel me. Êvar baş. Êvar baş ser çavên min. Bi xêr hatina her du mêvanê te dike. Zor spas dengê kak Ehmedî bi çekê kêm e. Destpêkê ez pîrozbahiyeke germ li hemî piştevan û dangirên Yekîtî Niştîmanî Kurdistan dikem ku serkeftineke mezin û bikevîna di hilbijartinên sîhê Nîsanê de. Zor zor spas bo te Ez hêvî dikem tecî hindê ku yek rêziya Kurd parêzî di navê hemî şêwe û rûriyat nûçe nebîtin ku tabloya hemî seredevî di gel layenên siyasiyê Yê di Iraqê biketin yanî ew jî destê xwe gel hemû layenên dîn siyasî kere têk da bo hêkrêziya mala kurdî. Me pirsiyarek ji mêvanê we heye. Belê. Me dît ku di hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de yanî şikestineka gelek yanî fêkek niştîmanî Kurdistan ket. Belê. Belê vî mawê kurd de yanî van çend heyveka de bêjîn yanî zî rabû ser pit xwe ve çi bûne eger yanî Wisa jî ka serkeftineke mezin îna. Herê lîf layenên ku şaşên televîzyonê bêjin siyasî ku destkarî de hilbijartina de hatiye kirin. Çi rastî bû heye heger rastî bû nebitin şirûbirnekên ser bin. Belê zor zor sipas bo te kak Ehmed ev e êk ji pisyarên me bûe kak Qadir. Belê. Kak Ehmed jî dibêjîtin û me li berê jî em bêjîn li xarê jî dema berê em bêne stûdyoyê me gengeşe li ser vê çendê kir. Li 2013 em bêjîn heyva neh bû ku hilbijartin hatine kirin û me dît êketiyê rêjeka kêma denga destxweveîna û dîf wê hêza siyasî nebû ewa ku me kar bû kirî û me hizira xwe de dîtî. Di wextekê gelekî kêm de yanî ne salek belkû çend heyvek pênc şeş bila heft heyv bin. Êketiyê şiya hêzeka mezintir bo xelkî diyar kir. Şiya dengekê mezintir, kursiyekên pitir bo xelkî diyar kirin. Kak Ehmed dibêjî to em jî dibêjîn. Çi bûye eger ku êketî şiya id vî mawê kurd de hosa xwe bo xelkekê bide tevniyasî? Belê. Hilbijartinê 21 ne me şikestineke siyasî bi xwe ve dît, me bivêt nebêt. Eger min gotî ew bû, me lîsta xwe cuda kir ji lîsta partî, belam siyaseta xwe me siyaseta partî cuda nekir. Rast e, rast e me berjewendiya giştî raçav kir, belam em bûyîne qurbaniyê wê berjewendiyê. Wek Kak Zekî ji amaje pê da, me neşiya wekû pêwîst bû xelkê şirove bikeyn. Pêngaveke durist bû ya tendurist bû ew pêngava havêtîn, belam me neşiya wekû pêwîst bo xelkê bideyne xuyakirin. Wek gelek pêngavê dî bûn bi dîtina me. Wekû kadirê di êketiyê û bi dîtina cemawerê êketiyê jî pêdivî nebû êketiyê wan pêngava pavê di wê qonaxê de. Hindek pêngavê me nevêt em amajê bi hemû pêngava bideyn. Di mawê çend heyveka de yeketiyê hem lîsta xwe cuda kir û hem siyaseta xwe ya rast û durist ka li destpêkê wextê yeketî damezrandin bo çi hatibû damezrandin, çi siyaset piyade dikir beramberî hikûmeta Iraqê, beramberî Dewletê dewrûber beramberî zilhêzê dinyayê we çi pêngav tavêtin bo bidestveînana mafê netewayetî êketî ew siyaseta xwe ya rast û durist piyade kir. Eve êk ji wan hokara bû yê di serkeftina êketî niştîmanî Kurdistan de. Dîtina me pêngaveke. Ya tendurist êketiyê havê ji hemû aliyekî ve ji ber hindê êketiyê serkeftin dest xwe ve îne. We ew layenê dibêjin êketiyê sexteya kirî, sexteya kirî. Aya li Silêmaniyê ku êketî baladest bûwe me şeş kursiyê tînayî. Belam Hewlêra paytext em baladest nebûyne. Em baladest nebûyne belkû Partî Demokratî Kurdistan baladest bûwe me li wê derê çar kursî wê tînayî. Yanî cudayî di navbeyna kursiyet Silêmanî û kursiyet Hewlêrê de gelek nînin. We em baladest bûn Silêmaniyê belam Goran heft kursî wê tînayîn. Aya li Hewlêrê kê kî baladest bû partî kê bitir kursî înayne her partî. Li Duhokê kî baladest bû partî kê bitir kursî înayne her dîsa partî. Nizanim yanî min pê seyr e min pê seyr e ew bacêrê em lê baladest em em zorîneke reha neynîn. We li bacêrê partî dî lê baladest we em gelek kursiya bînîn. Ji nû were temaşa bike li Mûsil, li Kerkûk, Kerkûk ku hereşa tîrorist e, Kerkûk erebê şofînizm, Kerkûk yanî gelek hereşe li ser miletê Kurd, ser hizbê Kurdî heyîn belam nîveka kursiyê di Kerkûk me bi dest xwe veyne. Şeş kursî bo Yeketiyê bi tenê û şeş kursiyê dî bo hemû layenê siyasî û bo Tirkmana û bo Ereba û bo Partîdiyê Kurdî. We li Diyale pemaşê we tenê Yeketiyê kursî bi dest xwe veynayne. Bi rastî jî wekû ez kadrek nav Yeketiyê de berdewam berdewam bo çonê me, pêşniyarê me, rênmayê me bo binkê me yê cemawerî, bo kadrê xwar, bo cemawerê me ew e hîç şêweyî sexte nête kirin. Me wekû Yeketî vêt em zanîn senga me ya rasteqîne çend e. Hîç rengekî rojekê ji navê roja ve 24 sal ez nav rêzê di vê hizbê de. Rojekê me nedîtiye ne endamekî mekteb siyasî ne serkirdeyekî ne berpirsê malbendekî kesekî em ha nedayîne sextê bikeyn û em em fêr nebûyne xelkî xweşk fêrî sextê bikeyn. Me divêtin em senga xwe ya rasteqîne bizanîn û hemî cara jî em bêjine xelkê xwe emanet sexte nête kirin. Belê. Mamosta Zekî, xwe em bêjîn vê gavê wekî ku Kak Ehmedî jî gotî û me jî bersiv ser day hindek layan ku dibêjin êketiyê sexte kiriye. Erê eve jî her şaşiyek nîne ew keftînê yanî divên ewa nevêt ku ew xwe li şikestina xwe parêzin bo xelkekê bi tenê xelkekê mijîl kene pêrê ve sehkenê êketiyê em bêjîn tezwîra kirî û sexteya kirî lewma hinde dengê tînay û serrayê hindê jî heke tu sehkeyê belku ewa kê ewa jî kêmê tînay tenê tu nabînî eve xweveşartineke li cemawerî ne îtîrafkirineke ne bawerîkirineke bi prosesa dengdanê eve. Min wela min divê li vê dirkê bi rêya vî bernameyê pirsyarekê ji wan biradera bikem ew ê dibêjin yeketiyê sextekariya kirî. Xwe dengê têketiyê li Silêmaniyê tenê zêde nebîne. Dengê têketiyê li hemî cihayê zêde bî. Ê heger yeketî yanî eger bêjîn yanî bêjîn babo yeketiyê li Silêmaniyê tiştekî ji vî rengiyê kirî. Ew Duhokê bo çi dengê tu zêde bûn? Ey bo çi li Erbîlê deng? Ma xwe yeketî li Duhokê jî deselat nebûye. Ez hêvî dikim ev ev hevalê tenê, ev layenê tenê bi wê rihayeta Yeketî Niştîmanî Kurdistan ku yanî wergirtina encamên hilbijartina bi ruheka riyazî werbigirin, çawa Yeketî Niştîmanî Kurdistan li 21 neh destpêşxer bû ku nimûnekanî ya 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 razîbûn ser encamên hilbijartina û destpêşxeriyekanî saha Kurdistanê kir ku her her ji destpêka aşkerabûna Wan encamê tenê Yekêtî Niştimanî Kurdistan beyannameyek derê xist gotî em her ji vê gavkê van encamê ta qebîl dikeyn û û em dê pêdaçûnê siyaseta xwe de keyn her çend em têbînî jî li ser proseyê hebin. Ber vê çendê em hîvîdar în yanî yanî berî nûke me digotî taya helmeta hilbijartina bû nûke taya ragihandina encama jî ez hez dikim Çend rojekê dîtir ew ew taya jî wan biradera berdetin. Çunke Yekêtî Niştîmanî Kurdistan yanî zêdebûna dengê wana û bi destbeyînana van rêja denga yanî tiştekê bêjin yê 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 xerîb nebûye. Çiku mêjûya Yekêtî Niştîmanî Kurdistan, qurbanîdana Yekêtî Niştîmanî Kurdistan, siyaseta Yekêtî Niştîmanî Kurdistan Bernameyên xizmetguzariyên Yekêtî Niştîmanî Kurdistan wextê Yekêtî Niştîmanî Kurdistan desthilat dê de baştirîn belge ne ku Yekêtî Niştîmanî Kurdistan haleteke siruştî ye dê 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 rabîte ser pê dixwe ve. Eva min divê li vê dirkê tiştekî dî bêjim bi rastî ku çend ez dilxweş im bi wan encamên Yekêtî Niştîmanî Kurdistan dest xwe ve înan ez hinde dilxweş im jî ku bi hizra min, bi têgihiştina min, berexwedana min bo vê prosa hilbijartina gorankariyeka. Di mêşkê dengderê Kurd de çêbûy. Ku ev bi rastî pêngaveka gelek gelek muhîm e bo prosa demokrasiyetê, bo prosa siyasî li Herêma Kurdistanê. Me dît ev care dengderê me dengê li ser bernameyê da, dengê li ser siyasetê da, dengê li ser yanî helwêstên netewayetî da. Ev e ev e yanî pêngaveka gelek gelek dilxweşker e bi rastî ku di nav komelgehê me de çêbûye û ez bawer im di dahatî de komelgehê me dê gihete ser sikê xwe, dikevte ser sikê xwe dirist û em jî dêyne rêza van welatê heyê pêşkeftî. Bes van van lêdwanê tenê a girîng ku hind şindek lana derdikevin û bo hindê ku şikestinê dixwe Veşêrin di bin perda vê henê tezwîr ku yî tezwîr kir ev care heger em bên pûjdan sehkeynê ev aliyeta Komîsyona Bilinda Serbixwe Hilbijartinan peyraw kirî di van helbijartina de yanî her ji kar bikarînana amîrê bijîn dengdanê pencemorê û karta elektronî ewî tir ta radeyekî rêke li van pêngavê tenê hate girtin. Ya duwê jî ez hez dikim yanî pirsiyarekî ji we biradera bikim ku bo min yek bingehê dengdanê bînin ku çavdêrên siyasî yên Yeketî Niştîmanî Kurdistan ji çavdêrê we zêdetir bin. We Yeketî dîf yasayê çend heq hebitin we jî heman heq hebûye û ya duwê jî Em evroke welatekîn hêdî hêdî yê berev demokrasiyetê û berew serweriya yasayê çîn. Komîsyona Bilinda Serbixwe ya Hilbijartinan dek rêsayet xwe yê teyn. Ew çên bi rêya te'n lêdanê, bi rêya skalaya çên yanî van gazê dixwe ne muzayedeka îlamî û bo hindê ku barê deronî yê xelkî Xwedê neket bene astekî yê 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 xirab û kartêkirinê li prosa me jî biketa. Bigore eger derfetê bide min bes sebaret pisyara heval Ehmed gotî hîvîdarîn yeketî difin bilind nebibitin we êkrêziya miletê Kurd biparêzitin. Ez dibêjim dirêjiya mêjûyê yeketî yek ji wan partî siyasî bûye li Kurdistanê hemîşe êkrêziya miletê Kurd parastiye we hemîşe bizav kiriye bibite qurbanî gele cara bacet mezin dayne. A. Mixabin li hemû dewletê demokratî li dinya û heta prosa hilbijartina dimayî têtin tundûtîjî û renga şerê ragihandî heyî belam piştî prosa hilbijartina ev ser rat wasil mixabinî em hêşta ranahatîne ser vê rewşenbîriyê rewşenbîriya hilbijartina piştî prosa hilbijartina jî hêşta ev şerê berdewam e hîvîdarîn em jî wekû xelkê û dewletê dinyayê ê demokratxwaz fêr bibîn êdî li gel Dimayîk hatina prosa hilbijartina em jî şerê ragihandê rawestin. Zor can e. Em dê va peywendiya wergirîn. Ez bawerê me biraderekî peywendiya wî qut bû jî bo yekî wextê wî gelek çû lêborînê dixwazîn. Elo peywendiya gel me. Êvar baş. Êvar baş. Kak Cotyar. Elo êvar baş. Serçavêd min. Xêratina mêvanê dide berêz Ezîz Kem. Zor spas bo te kak Cotyar. Berêz Spas Qadir û Seyda Zekî. Zor spas. Vebî tem tiştekî bizanin ku yeketî bi şikestinê bi umêd nebî çi caran Belê. û bi serkeftinê çi cara bi ser de neçît. Belê. Ez ê tê baweriyê de eger layenek siyasî her layenekê siyasî bi vê rengî yeketî Ew 21 9 de şikestin îna eger hatan serê wan a çi cara ev vî rengî ser nediketine ve. Belê. Bes serkeftina Yeketiya ji tê bawerê de gelek caniba dewlet girî teva bigire. Belê. Başiya kandîd kirina van kadî di vê carê Yeketî Niştîmanî Kurdistan helbijartî rastiyê ve cê dest xweşiyê bû. Belê. Û dîsan ew îtîfaqiya Goran jî kirî gel biraderê partî ev eş êk ji xarit gelekên baş bû ku yeketî dengê xwe zêde kirî. Belê. Û belê çi êdê çi yeketî bawerî bi azadî û demokratî serwer Yeketî êk ji wan layana bûye ku bawerî bi azadî û demokrasî û mesaîlê qewmî û berjewendiya giştî hebûye. Belê, zor spas bo te kak Cotyar. Delîlê me jî ew pêngavê tatî havetin ji layê Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê ku Kurdê di me Bakur û Kurdê di me Rojavayê kan çend dewrekê baş dîtiye. Belê. Zor spas. Belê. Kurtî kak Cotyar. Ya yekê bi çi bernameyê ke dişiya dîma wê gelekê Kurd de dengê xwe rêjeyeke geleka zor û ya berçav zêde diket. Belê. Û ya dê zêdebûna dengê pêketiyê taybet li devera Badêyan cihê destxweşî ye. Wek serkirdatiyê yeketî dê çi bername dîtin bo vê çendê û dê çawa tawîza ve ser yeketî. Belê zor zor spas bo te. Û dubare destxweşî be. Zor spas kak Dilman. Kak Dilman êvar baş. Êvar baş ser çawanî başî. Ser çavên min kak Dilman. Ê em xêrat me mêvanî te. Zor zor spas bo te. Û nisbetî serkeftina yeketiyê yanî bo çend egerek hat zivrîtin. Belê. Ew jî yekî ji wan a ku yanî gele hizba partiyekê bêjin lîsta yekê gele tesîr xwe kir yanî haceka alemekê kir. Belê. Ev xaniyê tecawuz derbî û kadirê têketî yanî diristayî bû kar kir. Belê. Belê û yanî em hîvî dikeyn. Belê. Her ev hebû kak Dilman. Belê ez spas Zor zor spas bû te me peywendiyeka dî heye biraderan. Belê. Belê. Mamosta em bêne ser bersivdana van pisyaran kak Cûtyarî û kak Dilmanî herçende me bersiv jî ji ser da lê destnîşankirina hindek kandîda ku em bêjîn belku ev rûke Xelkek jî dibêjîtin kandîdên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdistanê kandîdên hejî bûyne. Bigireş em bêjîn şarazaya we di nav xelkî de yan jî heme cor bûyne êk belku kurê filan kesî bîtin kêşe ser hindê nebûye ku îlla kurê axayekê bîtin yan kurê filan berpirsî bîtin. Hebûna van kandîda nava vê prosesê de kartêkirina xwe hebûye ku Yeketî bişêtin denga bînî? Bibore berî em ema jî yanî bersiva vê pirsiyarê bideyn. Hokarê serkeftina Yeketiyê Ji bilî wê çendê hokar ku me gotî. Eger em kurtî bêjîn çend hokarek bûn. Yek jî siyaseta Yeketiyê ya rast û durist. Ji bilî siyasetê belê ku me amaje pê kirî. Lîsta cuda ev e du. Li nêzîkbûna opozisyonê li deselatê we sazişkirin yaxud tenazilat bo deselatê pitir ji Yeketiyê. We destnîşankirina kandîda renge di gelek prosesa hilbijartina de sekirdatiyê kandîd destnîşan kirin. Anku kandîd serî hatine bo melbendî tade destnîşankirin û ke ew kandîda ji layê cemawerê êketî ve ji layê melbend û komîta ve hatine destnîşankirin. Xelkê corawcor bûyne. Xelk bûyne hindek sexletêt baş lê hebûyne bo nimûne ji kesayetiyê civakî bûn yan kesayetiyê ayînî bûn yan kesayetiyê rewşenbîrî bûn. Yan ew xelke bû demekî dirêj mêjû di nav rêzê Yeketî Nîştimanî Kurdistan de heyne we şêwazê karkirina serkirdatiyê, şêwazê karkirina malbenda, şêwazê karkirina kadira û kandîda bi rengekî gelek cuda bû ji berî noke. Bo nimûne kandîdêt me we malbendê me rastê xwe çot nav xelkê de. Renge bi dehan kandîdêt me, bi dehan kandîdê me nek ço malekî û duwa û deha û belkî Mal bi mal çûne malê xelkê we êş û azarê xelkê zanîn, gile û gazê xelkê zanîn şêya we şiyan jî di vê mayê hilmeta hilbijartina de bi şêweyekî giştî bizanin rewşa xelkê çi ye, we xelkê çi pê baş e, we xelk çi gazda dikin û çi daxwaziya dikin û bi rengê evan hemû karîgeriya xwe hebû li serkeftina Yeketî Nîştimanî Kurdistan de. Mamosta wekî kak Dilmanî jî gotî îzackirina xelkekî çi bi rêka nefsî bît ku te amaje pê kirî Yan jî bi her rêgeka dî bît wekî ku kak Dilmanî gotîn. Tu nabînî eve jî şaşiyek bûye hindek layen ku di vî wextî de keftînê û belku hind xwe ji xwe nebîtin ku dê kevine vê şaşiyê de û dê encam wisa eve jî di berjewendiyê têketiyê de bûye? Wela ez xwe dibêjim pêçewaneyî yanî axivina te. Ez xwe dibêjim wan dizanî ku Yekêtî Nîştimanî Kurdistan ew hêzê ye dê yanî pês quwet rabite ve. Ji ber hindê hindek hindek amrazê gelek gelek yanî piçîk û bêmane bi kar înan. Şerekê derûnî li gel kadir û endam û dostên Yekêtî Nîştimanî Kurdistan li vê dirkê hate kirin hate kirin taybet li devera me. Me dît xelkên nefsnizm û xelkê xwefiroş bi pareyî û bi hindek we'd û wu'ûda û evê tenê hate hatine kirîn. Evê ne ku wekî dibêjin kartêkirineka bijin ya silbî li ser. Bijîn menewiyatê kadirê Yeketî Nîştimanî Kurdistan belku berova jî bûbû handerek bo hindê ku dilsozên Yeketî Nîştimanî Kurdistan ew kesên zehmet di Yeketî Nîştimanî Kurdistan vedîtî û ew xelkê yanî baş yanî waqe'ê siyasî yê Herêma Kurdistanê digehişt û dizanî ku dîrkeftina Yeketî Nîştimanî Kurdistan xwedê neket lawaziya Yeketî Nîştimanî Kurdistan yanî têkçûna balansa hêzê ye li Herêma Kurdistanê. Lawaziya Yeketî Nîştimanî Kurdistan lawaziya demokrasiyetê ye, lawaziya azadiya raderbirînê ye li Herêma Kurdistanê. Ji ber vê çendê yanî xelkî biryara xwe da, dilsozên Yeketî Nîştimanî Kurdistan, kadirên Yeketî Nîştimanî Kurdistan biryara xwe da ku waqe'ê Herêma Kurdistanê, evroya Herêma Kurdistanê tehemula hindê naket yeketiyek dîr bîtin sahê, yeketiyek xwedê neke zeîf bîtin. Em dê va peywendiya wergirîn ji mêje digel me ne. Elo, êvar baş. Êvar baş. Êvar baş ser çavên min. Xêr hatina mêvanê we dikim. Si serê min fermo. Ez ê serketina Yeketî Nîştîman tevaya dilsozê Yeketiyê pîroz dikim. Belê zor spas bo te. Heker te pisyarek ji her du berêze hebîtin. Tenê min Min tenê wek pêşniyarek heye kes evro dibînim Yeketî Niştîmanî Kurdistan mîna darekê ji nû berê xwe bidin. Belê. Em dixwazin ev dara bi şêweyekî baş û bi destmê pak û dilsoz bête avdan. Belê. Lê ku berhemê wê hemî cemawerê Yeketî jê bête mafan. Zor zor spas bo te berêzî. Careke dî silav û rêz bo te û her du mêvanê te. Zor zor spas me peywendiyeka dî heye. Kak Ilyas, êvar baş. Êvar baş. Ser çavê min kak Ilyas fermo. Baş im bira bi xêr hatina bernamecê wek min we jî dikim. Zor zor spas bo te. Bira min siwalek ji kak Qadir heye û cenabê wî. Belê fermo. Belê fermo. Belê. Peywendiya wî nema digel me nizam çi eger boyet bîtin ji mêj ser hêlê. Mamosta. Bibore heke ez ser bersiva ser bersiva te pisyara te ji kak Zekî kirî. Belê. Ku xelkê me û kadrê me dihate tengavkirin di helbeta hilbijartinê de. Bi rastî jî yanî xelkê me û hindek heval û kadrê hind hatine tengavkirin ji rade bi der yanî ji hedî derkevetin. Mixabin ez ê bêjim ta noke jî hindek rewişt û reftarê nik hindek berpirsê ez carê dibêjim hemû partiyê Kurdistanî nik hindek berpirsê hemû partiyê Kurdistanî dimayîn. Belam rengê hindek partiyê siyasî Derfetê nedene kadrê xwe. Reftereke naşirîn bike cara duyê rê nadenê. Du cara bike cara sêyê rê nadenê. Mixabinî hindek partî siyasî li Kurdistanê noke jî derfetê dene ber pirsê xwe beramber berdewam be'es asa serederî digel xelkê bikin. Kanê rojanê di rijêma be'es berpirsê di be'siya ça serederî digel xelkê dikirin mixabinî noke jî Ew be'sîzm ji nax û derûnê xelkê me xilas nebûye. Hêşta ya me we gele berpirsê me bi wî rengî serederiyê digel xelkê xwe dikin. Ew nizanin erê çarenûsa be'siya û serkirdê be'siya çi bû. Bo vî rengî serederî digel bê xelkê me bête kirin. Me digotî be'sî dujmin in carekê, me digotî be'sî kesanê şofînizm in. Ew rojanê ew rojanê sext û dijwar borîn. Ew rojanê zilm û zordarî û sitemê neman. Noke heq e berpirsê me bi rengekî dî serederiyê digel xelkê xwe bikin, bi rengekî dî hizir bikin û heq nîne partiyên siyasî jî rê bidene berpirsê xwe bi vî rengî serederiyê digel xelkê bikin. Çunku kesî çû xweşî û tenahî ji wî rengê serederiyê nekiriye. Mixabinî ez dê bêjim noke jî hindek berpirsê partiyên siyasî behs asa reftarê digel xelkê dikin. Zor can. Em dê vê peywendiyê wergirîn kak Mihemed. Êvar baş. Êvar baş kak Mihemed. Serçavên min. Destxweşî li bernameyê te dikin, xêrhatina mêvanê te dikin. Zor spas. Bersivêrê min pirsiyarek tune hebe. Belê. Dema Yeketî Niştîmanî Kurdistan çendekê berbiderekê bû dengdana ne bî dema bî eve kurê Mesûdekê ya kurê Erkek Kaniyekê û xweke bila ew kes bitin serê xwe dê ka çi xeletî hene. Ne carekî kesek ji zindanê de ne carekî tawanbar di tirekê de yanî hemî erdê serê xwe dê di paş de kan. Yanî hindekî teng bi navê berbider kirîn ew zanîn çi zemanê. Ez ebed tênagem kak. Mihemed, Xwedê dengê te hend xweşê nagehîte min. Belê belê yanî merema te ew e ku hindek kesên hejî li devera Zaxo bidanin kak Mihemed. Belê mamosta rabîna êketiyê careka dî erê tu bînî dê tewazineka mezin dete ser astê korepana siyasî çi li herêma Kurdistanê bîtin yan jî em bêjîn Iraqê bi giştî bîtin. Dûr ji tundrewiyê yanî ez bi xwe wekû kadirek yeketî yanî siruştê xwe kesekê miyanrew im, dûrşiyan e. Yanî yê mu'tedil im. Tu cara renga yeketî wextê pêngaveke tendurist bavêjitin dê pesend kim û eger pêngaveke ne tendurist bit renga ez rexnê lê girim û dê bizavê bikim li her cihekî bitin rexnê lê pêngavê bigirîm û pêngave bitir ya tendurist bit bête avêtin. Dîtina min Lawazbûna yeketiyê ne di berjewendiya miletê Kurd de ye bi şêweyekî giştî û ne di berjewendiya mafê netewayetiyê gelê Kurd de ye û ne di berjewendiya mirovayetiyê de ye li Herêma Kurdistanê. Çimku Yeketî Nîştimanî Kurdistan bi zavê diketin pitir azadiyê bidete xelkê, bi zavê diketin binemayê demokrasiyê tê hem li Kurdistanê hem li Iraqê bête çespandin. Yeketiyê piştrast e, dilniya ye ku miletê Kurd bi şêweyekî taybetî û hemû Iraqê jî çû xêr ji diktatoriyetê nedîtiye û çû xweşî ji diktatoriyê nedîtiye. Ji ber hindê bizavê diketin reh û rîşarê diktatoriyetê li Kurdistanê Iraqê hilkêşitin yanî diktatoriyetê binebir biketin. Ji ber hindê lawazbûna Yeketiyê bi dîtina min Seng û pêgeha Kurda li Bexdayê bi şêweyekî giştî dê lawaz kiriba û hêzbûna êketiyê bi dîtina min hem hewsengiyekê dê li Kurdistanê peyda ket û hem dê li Bexdayê jî peyda ketin. Renga her hêzeke siyasî, her parteke siyasî bi rengekî hizir diketin. و pêngavê tê û tektîkê tê taybet bidin yan boçonê tê amancê tê taybet bidin belam amanca serekî ya êketî ew e mafê netewayetî carê miletê Kurd dest xwe ve bînitin ji aliyekî ve û ji aliyekî dî ve jî mafê takê Kurd wekû takek desteber biketin hem mafê jiyanê hem mafê azadiyê hem mafê demokratiyê bi şêweyekî giştî ew mafê rêkxirawa cîhanî ya mafê mirovî bo mirovî bi rewa dizanet û desteber kirî êketî bizavê diketin wan mafa bo takê Kurd desteber biketin. Ji ber hindê pêzbûna êketiyê, pêzbûna demokrasiyetê li Kurdistanê, pêzbûna wê çendê ku li ayîndeyî takê Kurd bitir bi mafê xwe siruştî şa bibitin و dê bizavêket hawsengiyek li Kurdistanê peyda bit navbeyna hêzêt çep û hêzêt rast, hêzêt lîberal û hêzêt Renga ez mixabinî bi vê axivê bibêjim yanî hêzêt ta radeyekî yê kevneperist eke bizavê bikin li Kurdistanê wê çendê li Kurdistanê peyrew bikin û hem li Bexdayê bi dîtina min dê bite hawsengîkî de peyda ketin di navbera partêt elmanî de partêt sekularizm û partêt ayînî de. Mixabinî niha li Kurdistanê Tenê du partît sekularizmê teyne ku Yekêtî û Partî ne. Zêdebarî bizava Guran ji ku heta noke jî xwe diyar nekiye wekû parteke siyasî. Heta noke jî tevgera. Û hem li Iraqê jî mixabin yem çû hêz yet yet sekularizm, yet ilmaniyet, yet wisa nabînîn ku bizavê bikin mafê takê Iraqî, mafê ciyanê bira destebir bikin. Ji ber hindê dîtina min dê bite hokareke serekî. Bo ragirtina wê hawsengî hem li Kurdistanê û hem li Iraqê. Belê. Kak Zekî, di qonaxên em bêjîn borî de çi bigire li destpêka hebûna Yeketiya Nîştîmaniyê Kurdistan û heta vê gavê dem bû demî em bêjîn mêjûyê nivêsa ku hindek layen hindek kesek ji yeketiyê vebûyne. Boçî ew hindek layen û hêz ji yeketiyê vebûyne û careke dî Em bêjîn ew vegeriyane ve nav êketiyê. Boçî jê vebûyne û boçî piştî hingî jî êketiyê her serkeftin tomar kirîne. Zanî kak Bilbil, yanî eger bên damezrandina Yekîtî Nîştimanî Kurdistan seh kêmiyet. Yekem beyannama damezrandina Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ku hatiye ewdîkirin bihiştinî Yekîtî Nîştimanî Kurdistan boçî modeleka niya karê hizbayetî bû li Herêma Kurdistanê hate danan. Yekîtî Nîştimanî Kurdistan ji ber ku Feraxeke li Herêma Kurdistanê hebû di warê siyasî de, di warê komelayetî de, di warê aborî de. Ji ber hindê Yeketî Nîştimanî Kurdistan hate sahê de bû hindê di nav komelgehê de hindek gorankariya biketin. Yeketî wekû nîmçe bereyek hate damezrandin. Ev nîmçe berê henê hemî hizr û bîr û minber tê de hebûne. Ji ber hindê sekê gelek cara yeketî netîca yanî teedudiya fikirî, teedudiya bîr û baweran, teedudiya menabira kêşe di nav de çêbûyne û hinde cara gehiştiye wê radê ku bêjîn înşiqaq tê keftiye û xelşîketiyê dîr keftiye û carekatî zivriye ve yanî hizra min ev e êk ji xalê hêz yên Yeketî Niştîmanî Kurdistan bûye. Û heta ev rûke jî ku sirra yanî sirra serkeftina Yeketî Niştimanî Kurdistan eve ye yanî bi hizra min. Ji ber vê çendê yanî tu seh dikê li gel gorankariyê dinyayê de çêdibin me vêt nevêtin ev rûke em ê li ser serdemekî esrê teknolojiye, esrê kompûterî, enternetê dinya bûye gundekî biçîk Teweccuha zilhêzê dinyayê jî bû Rojhelata Naverast û me dît serbora bijîn Bihara Erebî em zanîn ku stratejiyeteka hey van zilhêzê tenê li vê deverê bi hindê gorankariyê demokrasî li vê menteqê durist bikin. Yekêtî Niştimanî Kurdistan ji destpêka damezrandina ku salê 75 a xwe amade kiriye bo vê qonaxa henê. Ji ber vê çendê di sehkeyê em gelek cara di nav Yeketî Niştimanî Kurdistan dibijîn, em dibijîn Yeketî hizba duhî bû û hizba evroke ye û hizba paşerojê ye. Ev e axiftinek nîne her wisa em bo bijîn bo bo reklamekê em behs dikeyn. Em ser hindek binema dibêjîn ku Yeketî Niştimanî Kurdistan hizba paşerojê ye çunku hemî binemayê ku em bînîn ev gorankariyê li devera henê bêne kirin û ev ev teweccuha ev devere berev çîtin yeketî yanî zemîna xweşkirî di nav Yeketî Niştîmanî Kurdistan de zemîna xweşkirî ku wextê têtin û ew qonaxe miletê me digehîte wê qonaxê Yeketî Niştîmanî Kurdistan ya saz û amade ye bo wê qonaxa henê û dê bergiriya bijîn pêşhatê niyet wê qonaxê girêtin. Bibore her dîtina min sebaret cudabûna hindek kesa ji êketiyê bi dirêja mêjûyê hokar çî bûyne? Hokarê tu wê yê serekî bi dîtina min hokar nakokiyet kesokî bûyne. Yanî kêm ji wan nakokiya nakokiyet hizirî bûyne. Yanî nakokî bin ser meselêt hizirî. Pitirî an nakokiyet kesokî bûyne ji ber hindê piştî jêk cuda bûna piştî cudabûna wan ji êketiyê. Kesanê dewrûberê wan kesayê dîtîn çûçê nû digel van hevala van serkirdarî ne. Heman bîrkirina êketiyê ye, heman siyaseta êketiyê ye, belam evan pitir berjewendiyê dixwêt kesokî dibêt. Ji ber hindê pitir ya cemawerî û kadirê ew ji êketiyê ve dibin dê biza bikin zivire nav êketiyê naçar dibin hemû zivir neve. Bi dîtina min noke jî dua cudabûn, cudabûna goran e. Ta noke goran xwe nekiriye, aşkera nekiriye wekû Parteke siyasî ta noke tevger e. Mêjûa Êketî û Goran yek mêjû e. Siyaseta wan yek siyaset e, rêbaza wan yek rêbaz e. Hemû tiştê Êketî û Goran ta noke jî yek e. Cudabûn tenê cudabûna çend keseka ye. Wekû hizir, wekû bîr, wekû siyaset, wekû rewt û rêbaza siyasî ji yek cuda nebûye, yek rewt e û yek rêbaz e. Ji ber hindê pitiriya cara demê hindek kes, hindek serkirde ji Êketiyê vedibin, careke dî her Vedigerîne nav rêzê Yeketî Niştimanî Kurdistan. Yeketî û Goran mamosta çend lêk nêzîk in bo êkgirtinê? Çimku te gotî hizir û bîrên wan a êk in, rewt û rêbaza wan a êk in. Bo êkgirtinê ez neşêm pêşbîniyê bideme te, belam eger noke Yeketî û Goran yek bigirin çû rêgirî nîne, tinê eger hindek rêgirêt kesokî di navbeyna hindek kesa de hebin, di navbera Goran û di navbera Yeketiyê de. Yanî kêşêt hizirî Kêşet siyasî, kêşet meselêt demokratî, meselêt mafê mirovî, meselêt mafê netewayetiyê miletê Kurd, meselêt cografya Kurdistanê yanî çû nakokiyê hizrî noke jî navbeynê Yeketî û Goran de nînin. Eger noke jî noke jî hindek bo çonêt hindek bo çonêt êt rast û durist û tendurist û û cidî hebin bo yekgirtina Yeketî û Goran çû rêgirî bi dîtina min nîne tinê hindek rêgiriyê kesokê teyn ji ber hindê noke jî Dîtina min ya her hîviyê teyîn bo yekgirtinê, belam ez neşêm pêşbîniyê bidim. Dibêjim dê yekgirin yan yeknagirin çunku gelek cara di siyasetê de berjewendî ji meselê hizrî gelek cara meztir lê tên. Mamosta bi kurtî bersiva vê pisyarê li hilbijartinên sala 2005 ê Yeketiyê hêza êkê bû li ser astê Herêma Kurdistanê û hingî goran jê venebibû û em bêjîn sîhê Nîsana ev sale. Sereray wê çendî ku Goran jê vebû jî ji Êketiyê vebûyî lê Êketî ya diyar e ku heriya hevrikiya wê çendê diketin ku hêza Êkê bîtin. Ev e çi radigehînîtin? Kurtî. Ev e çi radigehînitin? Yek, Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan xudanê cemawerê xwe yê dilsoza binkekî cemawerî polayên Yekêtî Nîştîmanî Kurdistan wê heye. Gelek cara ji ber siyaseta Yeketiyê, ji ber siyaseta Yeketiyê hindik cemawer Yeketiyê tûret bitin. Belam eger dît Yeketî dê lawaz bit, beramberî lanê dî siyasî, ew cemawere berî kadirî, berî serkirdêt Yeketiyê red bine ser xwe û bi zarvê dikin Yeketî bi zivir de ser sing û hêza xwe. Yeketî di rojanê sext de pêtiviyeke mêjûyî bû bo bersivdana siyaseta narewaya rijêma Be'es. Noke jî Yeketî pêtiviyeke mêjûyî ye bo xelkê Kurdistanê. Bo bidestveînana mafê netewayetî, hem bo xweşkirina jiyana xelkê, hem bo bidestveînana mafê takê miletê Kurd. Pêtiviyeke mêjûyê ji ber hindê dîtina min. Yeketî çend helkişan û dakişanan bînitin, çend şikest û niskoya û daketinan bînitin, yeketî her dê rabite ve wekû hêzeke serekî li Kurdistanê. Kak Zekî, dûrkeftina heval Mam Celal korepana siyasî, kartêkirina li astê cemaweriyê êketiyê kir. Ne tenê dîrketina cenabê Mam Celalî wekû karîzmayekê bi hêz li Iraqê û li Herêma Kurdistanê û deverê jî li ser kadir û layengirê têketiyê bi tenê kiriye belku li ser tevahê xelkê Kurdistanê kiriye û li Iraqê jî kiriye. Bo me diyar bû dîrkeftina Mam Celalî Li Iraqê bo maweyê salekê peywendiyê Herêma Kurdistanê li gel merkezî gehiştine xirabtirîn ast, gehiştine wê radeyê ku kartêkirinê li berîka min û te biketin. Ev e ev e çend heyv e moçên fermanberên Herêma Kurdistanê nayêne dan. Kêşa yasa naft û gazê û siyaseta naftê li Herêma Kurdistanê û Iraqê aloziyeka gelek gelek mezin a keftiyê ku li mêjoya Kurdan de serwet û samanê di Kurdayê de bûyne gurzekê agirî û bi nav milê wayê diketîn. Me diviya siyaseteka şefaf ya ya rast û dirist îdara neft û gaza Herêma Kurdistanê biket û bîte amrazek bo bo hindê xelkê Kurdistanê bi xoşgozeranî bijîtin. Ez xwe dibînim dîrkeftina cenabê Mam Celalî yanî kartêkirine gelek mezin hebûye û mîzanê mîzanê têzî jî hatine têkdan. Di navxweyê mala mala şîî di navxweya mala şîî ya têkçûyî navbera sunna û şîa têkçûyî peywendiyê di me wekû Herêma Kurdistanê li gel bijîn nawendê têkçûyîn û yanî zehmet e Iraq maweyekî gelek dirêj divêtin heta kesekê yî tirê wekî cenabê Mam Celalî bişêtin vî rolî rabîtin ku bi şahidiya dost û dijminên Kurdan ku Mam Celal çetrek bûye, Mam Celal saman samam eman bûye bo vî welatê hene. Mamosta Qadir tenê me deqîqeka mayî em bêjîn derkeftina hevalê berêz Mam Celal di şaşên televîzyonê de ku çûye ser em bêjîn prosesa dengdanê û dengê xwe dayî kar tê kirinek hebûye bo dengderê yeketî ku bişêtin ew jî bi heman hemaset û ruhiyet bişîtin dengê xwe bidin. Belê Xwedê. Em wekû yeketî hîç wextekî ne mirovperêz bûyne û hîç wextekî şêk yeketî ne hizbe binemale bû. Belam evî ciwamêrî, evî serkirdeyî, evî berêzî ê ke hintiya kirî li qada siyasî yê bûye karîzmayek li Kurdistanê û Iraqê û Rojhilata Navîn û sertaserî cîhanê. Ji ber hindê derketina wî ser şaşê televîzyonê û çûna wî roja hilbijartina bo dengdanê, ev dîtina min karîgeriyeke geleke erênî, geleke mezin ser takê Kurd hebûye û gelek ê endamên ê ketiyê û gelek xelkê Kurd li ber şaşê televîzyonê ew ê rojê rontikê şahiyê barandin û karîgeriyeke mezin hebû ser zêdekirina dengê ê ketiyê li van hilbijartinan. Zor zor spas. Kak Zekî te ronkirine kebû? Wela min vê vê dibêjim ev e derencamê hilbijartina derçûn û Li vê dirkê bi ragehînê bi resmî û duhî jî peyama pîrozbahiya cêgirê Sekreterê Giştî yê Yeketî Nîştimanî Kurdistan siyaseta Yeketî Rona aşkera kir. Siyaseta tewafiqî ye. Sererayî va encamê tenê jî em destê birayînê û hevalîniyê dirêj dikeyn. Me divêtin li gel Bexda em wekû Kurd bi êk tîm kar bikeyn. Bo hindê ku me gelek destkeftiyê dimayîn evro ke li Bexda em vê diparêzîn. Erkekê mezin ketiye ser milê Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi taybet piştî ku li deverê di veqetiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan baweriyeka gelek gelek mezin a xelkê bi dest xwe deyînay. Ew erkê henî li ser milê Yeketî ye bo cêbecîkirina madê 140 û vegerandina van deverê di henê eve jî hêza hemî Kurda têtin û axir tişt min çi dibêjim heke Kurd bişên êk tîm kar bikin Kurd hêza duwê ne piştî Dewleta yasayê ku 95, 92 kursî hene, Kurdan 62 kursî ye. Belê zor can e. Hîviya me ew e ev hilbijartine jî bibine henderek, bibine destpêkek ku hindek gorankariyê siyasî li Herêma Kurdistanê çêbin û layenên siyasî bi tir êkûdu qebûl bikin û we bi tir siyaseta diyalogê û lêktêgeştinê piyade bikin û we siyaseta xwe bi şêweyekî giştî li Kurdistanê jî baştir lê bikin. Gel hewa rûniştin geleka xweş bû. Min hez kir zêdetir mabû me. Gelek pisyarên me jî mabûn belku tizirê di bîne re jî de bûn. Her çawa biten mamostayê zor birêz Qadir Hesen Îdo cêgirê malbendê çar zor zor spas bo te ku tu mêvan bûyî gel me te em mezin kirîn. Kak Zekî Remezan berpirsê newenda rêkxirawên Dîmokratî li parêzgeha Dihokê zor spas te em mezin kirîn hîn mêvanên me bûn zor spas bo hewe. Belê bînerên hêja xweş TV vêrê em gihiştine dîmahêka xeleka ev rûkeş bername heweya rojane êvara badinan hîviya min ewe em şiyabîn Pîçek xizmeta heweyên berêz bikeyn. Êvara baş bi xatira we.